Lake wî Qasim ji Sûriya bû û vêca ez çûma balê wî. Û vê ku DAIŞ em kirine hewsê jî de û li me xwedê ez salek li bayekî Siûdî mam û piştî. Bînin. Niha hemdallah ji Xwedê 10 keç û bûk me ji destê wan rizgar kirin. 33 kes ji mala me kene destê tîroristê DAIŞ. Zilamên mezin heft jî heft jî dane berdevê ê Rişaşa û Bîkeysiya, bavê ê ê Aliya û bavê Berzan û Rêzan danîn ji terempêlê. Rabûn Bîkeysî berdanê, Bîkeysî lî şixulandin, her do pîrekê wî vêg re xalî berdan, dest avîne serê wî serî ji nêv mila hilqetandin. Ba got neyê dîtirê her heftê her şeşê dîtirê jî wan jî got binê birayê me çi got, ew birayê me yê mezin e em li pîr raya birayê xwe ne, em ji birayê xwe qut nabin. Rabûn ew her şeş jî kuştin. Ew her şeş jî kuştin, her heft li wê li wê kemiyê de kuştin. Kuştin evê dîtirê piçûk û zarok û jin hemû kirine terempêlê, terempêla Îdo û birine birine nêv qîraniya. Birine nêv qîraniya em eweliya berî em barê her do terempêla em bar jin û zarok kirin em anîne Cidalê û li vanê dî ev du mal sê malin me mabûn ev li van vegeriyan Îdo û Qasim hatin li van vegeriyan ew jî bi ser van de kuştin. Hatin hatine çî êke yek li bin cilkoka ve mabû hat got bawer bike ji xwedê kitek jên me nehêle. Çawa bû mala bavê we çûye mîratê? Got êd êd mayî hemû kirine terempêla û birin. Keçik û zarok, kurkêd kiçkok û keçik hemû birin. Birine nêv Qîraniya li binê saetekê didwa li merkeza Qîraniya hêlan û birine Beec. Birine Beec jin jinên mezin dakêd wan û û ên mezin jî qut kirin. Çaxê jî qut kirin Cîlanê û Cîhanê û Xalya Ev li merkeza a Be'ş de hêlan. Hêlan sê çar roja man evê dî anîna Koço û van gundê ê di Başingalê. Anîne Başingalê gotine Cîlanê got amir gotiya bila ez ê êm Cîlanê ji xwe re bim. Ez ê êm Cîlanê berî î çend wê eşîrê hemûkê çêl 50 keçik û berdikim gelek bûn. Got anîn cilkê li ber de danîn got got ez ê ez ê te ji amirê xwe re guhîzim. Wê gote her do xwîşkê xwe her do xwîşk li vî alî wî alî bûn. Got gotê win nebîjne me nebîjin em xwîşkê wê ne wê te'dê li we jî kin. Got çû bawer bike ji Xwedê bawerî gelek e. Bawer bike ji Xwedê em li nê bostanê xwe de bûn ke gote min dakê heke rojekê behs wî heyî heke rojekê ez girtim Rebbil Alemîn ez ê şerayê destê xwe qut kim ez nehilim destê bi şeriyekî bihê bigehe namûsa min. Min got keçika bavê min dinya hemûkî weke we ye heçiyê girtin heke bivên wê çi pîkin bi cebriye û darê zorê ye got na ez şerefa xwe nadime bi şerekî. Heke ça dikeve hemamê ji xwe ve wê xwe jî reş wî rabê rê destê xwe qut dike. Heta anekî de nîv saetê qasî ez ji we re dibîjim û got gurmînî jî hat kete kete erdê dibe her tim meş payî bû kete qadê. Kete qadê xwîna wê li bin hemamê re derket. Xwîna wê li bin hemamê re derket ê ê DAIŞ hat got ka cîlanê xwe kar kiriye yekî deng nekir. Yek newîrê deng bike DAIŞ hey bê Xwedê ye yekî newîra deng bike. Yan tena xwe dêrî de kedî cîlanê wî xwe kuştî. Cîlanê wî xwe kuştî, got got ka betaniyekê bînin. Got binê eva kêj we ye bi şerekî deng nekir, xwîşkeke li vî alî û yeke li wî alî bû, wan xwîşka deng nekin, wê te'de li wan jî kiribane. Rebena a keçikê kirine nêv betaniyê û birin avîne ber kûçkoka û tevayka. Û a dîtirê, a dî vêca li xwe de hat û bo qûteqût û hawarhawarê wê û dîn û har bû û ne xwar û ne vexwar û ne nivist û dîn bû bi çola ket. Bi çola ket heta anîna evan şiqê viyana rasta Şingalê anîne wan jî û derbasî Sûrî kirin. Derbasî Sûrî kirin weka pawan bi erebî fîhm dikir, bi erebî fîhm dikirin go go gotiye ke bi dînî jî bê hima qem te'dêl li dînê wan dikin. Em ê em ê çine bal. Rabû wê jî rabû xwe kuşt. Xwe bi kehrebê vekir. Ev ê dîtirê di kiçkokit zarokî bûn, dixeşîn bûn. Hebê novan jî xwe kuştba. Dixeşîn min nebalix bûn, nikarîn destê wan neçûyê tê û tiştek nizanîn û sibe tayvarî har û hîvelit bûn. Û ew ev me ev ji destê wan pa bo sê çar sal me ev ji destê wan rizgar kirin û me anîn. Ev çar keç li cihil û niha di dowê li xaric in bi çar jina ve me ev anîn. Daka vê û birakekî vê man. Êdî tirê vê cem nizanin çi bi êdî tirê hatiya da ku birakê wê man. Me xeber hebû, me xeber hebû daka sax bî û a birîm nizanin. Ev di defter û nîva me anî birayî vê mala Xwedê ava. Ciwamêra, ciwamêrê neşadira çêtir heçê heçê meylonek. Ve seyday nêçîr lê teberre bû. Ji bawer bike ke ne ji nêçîr be me nika. المفروض هي تفرق شي بخلاق دي دبرين.